Heyfa salên zorê li bêndera gela raperî. Îro em wek Yekîtiya Jinên Ciwan ya Herêma Qamişlo me pêşengehek vekir. Ev pêşengeh ji bo tecrîda ku her roj li ser Rêber Apo girantir dibe û ji bo şehîdên ku di vê sala dawî de bi destê mît û dewletên dagirker hatin şehîdxistin me ev pêşengeh vekir û em wek Yekîtiya Jinên Ciwan Ne tenê bi vê çalakiyê em dibêjin ku em ê her di nav çalakiya dan bin ji bo em di demek nêz de bi rêberê xwe re fîzîkî jiyan bikin û em ê her li ser doza şehîda bin û soza wan pêk bînin. Di hundirê vê pêşengehê de sûretê şehîdên şehîdan hatin dalqandin û wêneyên Rêber Apo yê ku bi destê ciwanan hatin resmandin di hundirê pêşengeha Rodar. Digerînim.